Ev zaroka biçûk yekem care ku pîrozbahiya sersala Kurdan dibîne û pir şabûye. Dayika wê Medîne jî kêfxweşiya xwe tîne ziman ku çanda xwe bi keça xwe dide nasîn. Qîza me her tim digo çima sersala me jî tune dayê digo Noel Baba çamağacı em çamağacıya xwe süslemişkin digo ji min jî çamağacı bistî her tim tiştê wilo ji min digo min jî digo qîza min ev neyê me ê yabanciyê wexda got em sersala xwe em pîroz dikin ez pir kêfxweş bûm destê qîza xwe girt min got heydê qîza min îro sersala me ye werin te bibim sersala me. Şaredariya bajarê meziniya Amedê û Şaredariya Rezan îsal bi hev re ji bo zarokên Amedê şahiya sersalê li dar xistin. Li navçe baxlera wekî zemanê berê keç û law kincên xwe bi hev guhertine û weke kalik û pîrikên serê salê xwe girê dane. Bi def û zirnê govendê digirin û li geşta sersalê digerin. Hevşaredarên Amedê jî beşdarê şahiya sersalê bûn û bi kîskên biçûk diyariyan li zarokan belav kirin. Serê salê, binê salê, Xwedê aşitî û aramî bide ji wî bajarê, ji wî malê, ji wî welatê. Me gom îsal di bajêr jî pîroz bikin, hemû navçeyê xwe jî pîroz bikin. Me bang kir hemû zaroka ji bo sersalê, bira ev çand nê ji bîr kirin, sersala me teva bi hevra pîroz be. Evkevnê şopî taybet bala kesên temenmezin dikşîne kêfxweş dike û salên zarokatiya wan bi bîra wan tîne. Xweş wî sersalê berê weka ana nebû. Ana her kes dise nevre deriya xejî. Çimkî xweşîne me însan ditirse. Sersalê berê daha xweş û em giştin hevdû em digeriya me derî lê xis. Me gûzê xwe bastê xwe kezmê xwe top dikir em diçûn malê me hevdû pay dikir. Zimanzan û lêkolerê çanda Kurdî Zana Farqînî jî yek ji wî nifşeyek ku gihîştiye pîrozbahiyên sersalê. Zarokatiya xwe li Farqînê me bi xwe jî kalik û pîrik çê dikin, sersalê pîroz dikin, mal digeriyan, me ji wan re mamik û qewlêrka digot serê salê binê salê Xwedê zarokekî bide malê, donî monî mal ava, Xwedê kurê bike zava, donî monî ser pepûk, Xwedê qîza we bike bûk. Îro ev tiştê ku em dibêjin pir wî jî hatine ji bîrkirin. Me diçûn mala fêkî wan wekî gûz, meşlûr, bastêx, kesme, çi hebûne sêv, porteqal, pere didan me danî paşê nav xwe de hep parvet kir, kalik û pîrik çê dikir. Zana Farqînî dibêje li gorî salnama Romî sersal sêzdê kanûnê ye ku salnama Romî salnameya şemsî. Gorî teqwîma Romî hali hazir di nav Kurda da wekî sersala Kurdî tê zanîn wisa tê pîrozkirin. İja pîrozkirina van roja ji bo gelekê, ji bo neteweyekê pir mihîm e, girîng e ji ber çi ev tiştê ku em behsa wan dikin em dibên çanda me ye, nasnama me ye, berbirbûndabûnê ve dişe. Dîroksan dest nîşan dikin salnama Romî sêzde roj li piştî salnameya mîladî Ango ya Gregoryenê. Her du jî şemsîne lê salnameya Romî, salnameya Julyenê ya mîladî jî salnameya Gregoryen esas digire. Ku di dema Osmaniyan da piştî hicrî sala 1840 de salnameya Romî hatiye qebûl kirin. Lê hin dîroksan jî dibêjin koka vê salnamê ji ber şeva yeldayê ku di yeldayê da dewrana nû ya stêrka rojê dest pê dike. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.